Ji bo pêşiya wekheviyê were girtin, ji bo pêşiya fikrekî demokratîk were girtin, fikrekî ça lazim e? Fikrekî koletî lazim e. Fikrekî însana helandin lazim e, bi çanda însana bileyze lazim e. Ew fikir jî tebîeta dagirkeriya Tirk e, tebîeta DAIŞ'ê ye, tebîeta dijminê ku niha li ser Kurdistanê rant dikin, tebîeta wan dijmin e û tebîeta Kurdên ku helyayî ne, Kurdê ku em bêjin xwe firotine pênc qurişa, tebîeta wan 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 Kurdê bi vî awayî ne yanî. Îdeolojiya Serok Apo jê ditirsin yanî. Îdeolojiya Serok Apo temamî gelê Kurd û gelê herêmê bin sîwanekî de kom dike. Îdeolojiya Serok Apo temamî gelê herêmê bawerîkî hêzekê didê de. Îdeolojiya Serok Apo desthilatdariyê em bêjin cûntatiyê em bêjin qirkirinê qebûl nake. Qirkirina çandî qebûl nake, qirkirina siyasî qebûl nake. Ji bo wê hemberê vê fikra azad lazim e were sekinandin. Tabî çawa were sekinandin? Bi hevkariya her çar dewletên netew yê dagirkerên ser Kurdistan bi vê yekê ser pêşî pêşî lê were girtin. Yanî fikrê ku niha di Rojavayê Kurdistanê de, dîsa Bakurê Kurdistanê de, Rojhilatê Kurdistanê de, dîsa di Ewropa de deng vedide, va fikrekî îdeolojîk e. Va fikrekî bi milyona însan, bi milyara însan derdorê wê cî dibine. Lazim e pêşî lê were girtin. Ê pêşî lê were girtin jî çawa dibe? Mesela em bêjin bi hêzên eskerî, em bêjin bi quweta eskerî, bi bi hemî teknîka herê jor, bi bi silahên kîmyasal.